Mehmet Göktaş doğru haber. Vicdanê cîhanê ber bi teqînê vediçe. Ev wehşet, ev cinawir ber bi teqîna wijdana hemû mirovahî û însaniyetê vediçe. Em ji bîr nekin ku ev teqîna wijdanê ew ê siyonîzmê û emperyalîzma Amerîkayê ji holê rabike. Em di vê baweriyê de ne ku wijdana însaniyetê gaz û enerjiyek muhîm di hundirê xwe de tije kiriye. Ev yek wê di dem û wextek kin de biteqe. û ev teqîn wê ne weka bombeyên ku niha diteqin be. Her wiha wê teqîneke wisa çê bibe ku tenê zaliman bike bin hedefa xwe. Ti carî ji hedefa xwe dernekeve û zirarê nede cîhekê din. Ka carekî fikirin, bi hezaran kîlometreyan ji dûr ve tên û bi çek û sîlehên herî wehşî êrîşên însanên ku di welatên xwe de dijîn dikin. Di êrîşan de bîlxesa bi hezaran zarok û pîrek bi xwînxwarî tên qetil kirin. Nexweşxane, mekteb, îbadetxaneyên wan diguherînin cehennemê. Di ser de jî ev heydûtan van kesên ku li welatên xwe dijîn wek terorîst didin nasîn û esifandin. Aniha însaniyet van cinawiran tenê temaşa dike. Xuyaye tu kes an jî tu hês û quwetek nikare van zaliman bisekinîne, an jî nikarin li ber xwe bidin. Lê di vê noxteyê de wijdana însaniyet û mirovahiyê bi zelalî û eşkereyê ku enerjiya ku di hundirê xwe de tije kiriye wê biteqe. Herçiqas ji vê yekê haya siyonîst û emperyalîzma Amerîkayî hebe jî ji bo pêşiyê li vê teqînê wijdanê bigirin, operasyonên îdraqkirinê organîze bikin jî ew ê tu carî nikaribin hovîtiya xwe veşêrin. İnşallah ev teqîna wijdana mirovahiyê bibe ya yekem ku îdarevanên xayînên welatan darbeya ewil bigirin. Pişt re pêl bi pêl belav bibe û bigihêje navenda zilmê. Di vê noxteyê de wezîfeya me ew e ku em serî li wijdanan bidin, xîtabê wijdanên wan bikin, enerjiya wijdanan kom bikin û bi hemû rê û rêbaz û metodên xwe bigihînin wijdana însaniyet û mirovahiyê. Em vê yekê ji bîr nekin. Em dikarin hewlê bidin ku siyonîst û piştgirên wan nikaribin derkevin her derê dinyayê û em xweziya xwe li ser rûyê wan bibarînin. Ev yek ji meğlûbiyet û hezîmeta çekan kêmtir nîne. Herçiqas Tirkiye ji bo ku wijdana însaniyetê seferber bike, dest bi hin tiştan kiribe jî, firsenda wê heye ku vê yekê pir bi tesîrdar bike. Wekî şexsî û ferdî gelek tişt hene ku em dikarin him di cîhana li ser înternetê û him jî di cîhana rastîn de bikin. Di encamê de ev teqîna wijdana însaniyetê wê ji texmînan wê de tir darbeyek gelek mezintir li siyonîst û emperyalîzma Amerîkayê bide. Bi van hîs û hîsiyatan îna we pîroz û binbarek be.